Jartinin hefte Haziranê re ji du mehan kemtir ma. Rekabeta di navbera HDP, AK Parti û Hudaparê de her diçe zêdetir dibe. Hemû şîrovekarên siyasî dibêjin hilbijartin dê di navbera HDP û AK Partiye de derbas bibe. Lê Hudapar jî aktorekî nû ye. Qesbûna her partiyek dê partiyekî din xurt bike. HDP ji sedû deh barajê derbas bike, ew di temamê Türkiye'de nêzî şêst parlamenter xezin bike. Avan şêst parlamenter ji şêstî pêncî wî ji AK Partiye tê girtin. Li gorî hin şîrovekaran HDP dê li Bakurê Kurdistanê li hemberî AK Partiye dengê xwe zêde bike. Lê ji bo ku ji bendê derbas bike, ji Kurdan zêdetir divê dengê Tirkan werbigire. HDP politikayên wî wisa xurtin evin jî ji ber ku AKP krîzê de ye wê hêzik zêde li Kurdistanê bisîne. Lê derbasbûna bendê, derbasbûna barajê jî ne girêdayî dengên ku li Kurdistanê bêstandin, girêdayî dengên ku li Rojavayê Tirkiye bêstandin. Li gorî hin nûnerên saziyên sivîl ên nêzê Hudaparê, Hudapar li Bakurê Kurdistanê aktorek nû ye û hesabê xwe li ser tu partiyekî nake. Hudapar ji ber ku nû ye, siyasetê hesabê ku wego ji ber hilbijartina beriya vî hilbijartinê. Gerek AKP gerek HDP fark kiriye ku dîndarîka ku ji merkeza wî ku Kurdistan be, ku derê siha siyasetê wê gelek zêde wan tesîr bike vî hesabê dikin. Li Tirkiyeyê ji 52 milyon zêdetir hilbijêr hene. HDP ji bo benda sedî deh derbas bike, divê nêzî 5 milyon deng werbigire. Li Bakurê Kurdistanê serkeftina AK Parti û Hudaparê girêdayê HDP ye. Ger HDP benda sedî deh derbas bike, dê her du partî jî têk biçin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.